Belê, hazirîn hatêne kirin ji bo lidarxistina yekemîn civata Encûmena Gelî ya Sûriyê. Em li Efrînê ne, ji bo Efrînê jî di riya hilbijartinan de sê kes hatibûn destnîşankirin. Lê belê wê hindek navên dî jî hebin ku tevlî va hersê nava bibin da ku temsîla Efrînê bikin di Encûmena Gel de. Yek ji wan kesayetiyên ku ev xwe endamê perlemana ji Efrînê ye, birêz Mihemed Sîdo ye ku endamê perlemana Sûriyê ye. Birêz Mihemed, em dixwazin zanyariya nas bikin, em fêm bikin gelo tê di yekemîn civata Encûmena Gel de tê çi bêjê ji bo Efrînê? Destpêkê ez bi xêrhatina Qenala Rûdaw ji bo mala xwe dikim. Bi rastî li destpêka civata di pêşerojê de ku li werê li dar xistin an cimana gel, em ê hewl bidin ku em dengê herêma Efrînê bin, dengê gelê xwe bin. Hemî xwestekên me yên ji bo gelê Efrînê em ê li hewl bidin ku em xwedî li wan xwesteka derkevin. Em ê temsîla herêma Efrînê û miletê xwe û doza Kurdî em ê hewl bidin ku hemî xwestekên gelê xwe em ê li hundirî berleman gotûbêj bikin. Çi dosya hene ku tu dibînê giring in û nayêne paşxistin ji bo Efrînê? Ew çi mijar in gereke destpêke werin çareserkirin? Ew li parêzgeha Helebê nayê çareserkirin û gereke bigihê Encûmena Gel? Bi taybet berleman yanî cihê demezrandina biryara ye. Li wir wek gel, wek xelkê Efrînê, wek miletê Kurd Doza me dozeke siyasî ye, bi hacê ye, biryareke siyasî ye ku mafên destûrî bêne ji dest yanî mafên destûrî werine tespîtkirin ji bo gelê me re. Em ê hewl bidin ku ê yekemîn di warê ziman de, di warê çand de ku va mersûmê derketî Ji yaliyê Serokê Komar ve ev mersûmê dewse sê werê û îtarê tetbîqê û warê cîbêçîkirinê yanê em ê hewl bidin ku em xwedî li çand û ziman û li doza xwe û li mafê gelê xwe derkevin ku em bibin dengê resen yê Herêma Efrînê. Te behsa zimanê Kurdî kir, Çarenivîsa hejmareke mezin ji xwendekarên Kurd yê ku programên zimanê Kurdî xwendibûn li herêmên dîtir vegeriyane Efrînê piştî koçberîke heşt sal û neh sal. Gelo hûn ê dosya we pêşkêş bikin ku çarenivîsa we were diyarkirin, çarek çarek ji we re were dîtin, ev xort û keç heme bi zimanê Kurdî xwendibûn wê çawa niha bi zimanê Erebî bixwênin ji ber ku ev heyama deh sala ye bêhtir programekî taybet heye ji bo we hûn ê çi bikin ji bo we gelo? Bi taybet ev wed'ê xwendekarên me yên berê li cem îdarezetiyê bi zimanê kurdî biribûn. Ez dibêm li gorî îtîfaqa 29 ev rewş wê were çareserkirin wek nûnerê rîasê xiya kirî. Û em jî hewl bidin ku bernamecên taybet bi wan hebin ku di pêşerojê de siqinti bi wan re çênebin û em karibin li kêleka wan bin û bernameyên wan û şehadatên wan werin tesdîqkirin û werin cihê îtîmadê. Îsal ew mehrûm bûn rastî ji ezmûnên refa niha û refa duwazdan yê bekelorya. Ev sal ez texmîn dikim ji wa çû. Hûn ê hewl bidin ku û nehêlin ev sal ji wa herê. Hûn daxwaz bikin ku ezmûnin ji war werin lidarxistin. Çarek ji war werê dîtin ji bo îsal jê mehrûm nemînin ji ber ku va ezmûn ji wa çûn niha em di dema ezmûnan de ne. Ez dibêm ev sal çû yanî zehmetî wê hebe ku bileheqe yanî bes di pêşerojê de sala nû de dibê bernamen bi taybet bo van hebin û ev jî ji cihê berpirsyariyê ye ya Wezareta Terbiyê û Mudîriya Terbiyê ku xwedî li van şagirtan derkevin. Belê, pirsa min ya dawî gelo ji bo milk û malên Kurdan li vê derê yê ku niha hatine jî nikarin têkevin malê xwe de yan jî yê ku hîn koçber in malên wan ne vale ne gelo hûn hewl didin bi rêveberiya Efrînê re yan jî hûn karibin ku çarekê ji ware bibînin milk û malê wa li wa vegerênin tewîd wê hebe qereboqkirin wê ji war hebe yan na? Ev mixabin yanî mal û milkên xelkê yanî ev ji mafê xelkê ye. Em bang didin bang dikin di rêya Rûdaw re. Em dibêjin her kes dibê werê vegerê li xwedî li mal û milkên xwe derkevê û heger xwestekên wan hene yalî milk û mala de giliyên xwe li cem. Niyabên Amê li vir li Efrîn bisecilînin. Ji ber mutabaa wî wed'î tê kirin û soz hene ku milk û malên xelkê ji wan re werin vegerandin û em ê heta deqa dawî em ê li kêleka xelkê xwe bin. Belê gelek spas memnûn im birêz Mihemed Şîdo ku bi xwe endamê Parlemana Sûriyeyê ye ku me ser du dosyayên gelekî girîng me guftûgo kir li gel hev dosyaya xwendina bi zimanê kurdî û dosyaya vegerandina milk û malan ji bo kurdên Efrînê.